Di navçeya Mêrdînê Qoserê, heremek bi navê Qurs heye. Di vê heremê de 12 gund hene. Ev gund tev di nava gêliyekê de ne. Li van gundan bi piranî tûtin tê çandin. Tûtina Qursê bi nav û deng e. Ji xeynî tûtinê fêkî û berê din jî peyda dibin. Gundiyên van gundan pir jêhatîne. Di ser jêhatbûna xwe re jî hinekî çavvekirî û dasteng têne zanin. Li ser vê jêhatbûna wan dibêjin dikarin şeytan bixapînin. Êja rojekê mêvanê yekî Qursî tê. Xwediyê malê ji malbata xwe re dibêje zû ji me re şîvê hezir bikin. Ji lawê xwe re dibêje dibe kur û raba mêvanê me bibe nav dehlê, nav darên fêkiyan. Lawê wî mêvan dibe nav dehlê, li ber darên hejîran wî disekinênê. Mêvan jî pir birçî bûye. Mêvan hejîran sax sax davêjê devê xwe. Piştî ku hinekî têr dixwe, îjar wan hejîran diqeşêrê û dixwe. Piştî demeke xwediyê malê gazî kurê xwe dike. Û bi erebî jê dipirse ji bo ku mêvan fêm neke. Dibe kuro mêvan hejîran diqeşêrê an na. Lawê wî dibêje dibe ya bo vêga diqeşêrê. Bavê lawik jî dibêje êdeka naxwe mêvan bêne em bav re şîvê bixwin. Mêvan tênin ser sifrê, mêvan dirajê kevçî û bixwe. Lê ka ew mêrê birçî ku kevçiyekî xwarin bixê devê xwe ji xwarina hejîran nepixiya. Wê gavê hejîr û fêkî û Qursî tev tênebîra wî lê çi ji dest tê.